Bilbilê Rojhilata Navîn, dostê gelê Kurd û hunermendê Kurdistanê. Em behsa Aramê Tîgran dikin. Wî di nava salên xwe yên dirêj yên têkoşîna hunerê de bi deng û cembûşa xwe gelek xebatên hêja meşandin. 16 sal bi ser koça wî ya dawî re derbas bûn lê hê jî deng û stranên wî li nava gelê Kurd bi hezkirinekî mezin tê guhdarkirin. Bawerim stranek jî işte ez baş ev nikim bibêm işte digot berika Mêrdînê düze û haye haye dawî dihat min got va denga çima ha fetisî heta me niha va denga me nebîst û va denga dîsa min got lazim e nemre. Hey lo lo dilan Hey lo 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 dilan Bi gavê dibêjim dilal Bi saetê dibêjim delal Ezîzê ber dilê min xeyo lo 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 lo. Bûyîna min 1934 e, Qamişlo Sûriyeyê. Aram Tigran. Hunermendê gel, dengê Kurdistanê û bilbilê Rojhilata Navîn. Hunermendê nemir Aramê Tigran ku dil da gelê Kurd û şoreşa Kurdistanê ya bi pêşengiya Tevgera Azadiyê, tevkariyeke mezin li pêşxistina çand, huner û muzîka Kurdî kir. Ay dil ay dil ay dil ay dil dilîm yer Ji strana Delal bigire heta bi strana Hevalê Serok, mora xwe danî binê gelek berhemên hêja. Aram Tîgran di sala 1934 an de li bajarê Qamişlo çavên xwe li jiyanê vedike. Hê di temenê xwe yê 18 salî de li ser daxwaza bavê xwe dest bi xebatên hunerê dike. Zarokê malbateke Ermenî bû ku sala 1915 an ji ber qirkirina Ermeniyan ji Amedê koçî Rojavayê Kurdistanê kiribûn. Di tevahiya jiyana xwe ya hunerê de bi zimanê Kurdî, Ermenî û Erebî stran got. Ardewayê gidî bilbilû wê bayê lê xist hêlî tevxira kirû perîşano desê wî yo bixa cirû tu bi hesreta hêlîna kê biro. Aram Tigran sala 1966 an diçe paytexta Ermenistanê Êrîvanê û 18 salan di radyoya Êrîvanê de dixebite. Wê demê dema ku cumbişê dibîne, êdî dest ji ûdê ku di neh saliya xwe de lê dide, berdide. Sala 1995 an jî derbasî Yunanistanê dibe û li Atînayê bi cih dibe. Di tevahiya jiyana xwe ya hunerê de 14 albûm derxist, piraniya wan bi Kurdî nêzî 250 stran gotin. Hevalê Serok, Heval Ocalan, Serokê Partiya Karkerê Kurdistan. Xweydana tey sal bi salan, nayên bîrkirin çar aliyê cîhan. Bavê min diya min bi hev re di malê de Kurdî xeber dan. Em ji wan Kurdî elimîn. Û bavê min jî şiîrvan bû. Şiîra dinivîsand ji min re. Mîsala xeberê, bilbilo, diçim diçim, bi hesreta Yêrêvanê. Wisa çend heb ji min re daye, min nivîsandiye, min kiriye kilam. Bavê min got, ez ku xilas bûme li dinyayê, rûyê dinyayê, bi xêra Kurda xilas bûme. Û tu jî ana saxî ber çavê min î, ew bi xêra Kurda ye. Ez ji te re ez ê nesîhetkî bidim, heya saxî Kurda ji bîra nekî, miletê Kurda, ji wan re qulix bikî, ji wan re alîkarî bikî bi hunerê xwe, bi dengê xwe, bibî ji dostê wan. Aram Tigran dema ji bo beşdarî Newrozê bibe, sala 2009 li Amedê nexweş dikeve. Heştê tebaxa heman salê li Yewnanistanê li nexweşxaneya ku lê dihate dermankirin, jiyana xwe ji dest da. Beriya ku jiyana xwe ji dest bide, wesiyetê dike ku wî li Amedê veşêrin. Lê ev yek ji aliyê dewleta Tirk ve nayê qebûlkirin û li Brukselê tê veşartin. Lê axa Amedê li ser gora wî hate rijandin. 16 sal bi ser koça dawiya bilbilê gelan Aramê Tigran re derbas bûn. Ew weke dengekî nemir her dem di nava gelê Kurd de dijî û stranê wî hê jî bi hezkirineke mezin li mal û kolanên Kurdistanê deng vedide û tên guhdarkirin.